Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana em îro behsa sahabî Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Ukkaşe em bikin. Hazreti Resulullah emrî wî dibe 63 tabi Kur'an hêdî dî tamam dibe. Hazreti Resulullah fehm dike ku îndî wê wefat bike. Rokî ji Hazreti Bilal ra dibêje, Bilalê Hebeşî müezzin dibê azan bide bira sehabî werin camiyê. Hazreti Bilal azan dide, sehabî tên û tên û tên camiyê tije dikin. Hazreti Resulullah û sehabî du rik'at sunet dikin û Hazreti Resulullah ji wan re xeber dide. Ji wan re xeber dide, tawsiye li wan dike. En son dibê ev der dinya ye, li vê derê em heqa bi heq bikin. Îca dibê va el qarşî we me, va el ba we me. Heqê kî ji we li ba min hebe, li ba min mabe, werin ez heqê we bidim. Carkî dibêje sehabî kes dengê xwe nake, cara dîtiya Resûla gazî dike, sehabî kes dengê xwe nakin. Cara sisiya ku gazî dike di nava sehabiya de yek heye navî Ukaşe ye, destê xwe bilind dike dibê ya Resûlallah dibê heqê min li ba te ye ez dixwazim tu heqê min bidî min. Heta Resûla dibê rê bidinê bira were, malûm e sehabî pir in, nava wan de ye, gera rê vekin here ba Hezreti Resûlullah. Hê negotiye heqê min çi ye li te, sehabî aciz dibin, welwele li wan dikeve, dibê tu çawa herî ka heqê te Resûlullah çi ye, Resûlullah yekî wisa ku pêl moristankê nake wesayîre. Heta Resûlullah sehabî re dê bisin, bira Ukaşe were, rê vekin, bira Ukaşe were, heqî wî çi ye ez heqî bidim. Heta Ukaşe diçe, Baet Resûlullah dibê ya Resûlullah dibê rokî dibê em li herbê bûn, em bi hev ra bûn, ez jî hatim gî nêzî te kêleka te, dibê te qamçiyê xwe bilind kir ku tu qamçiyê xwe li devê bixî, dibê qamçiyê te hat li pişta min ket, Ez jî dixwazim qamçikî li te xim dibe. Gava ku wiha dibêje, sehabî li hev diqelbin, sehabî dîn dibin, sehabî dibin te çawa lêxî, em hevqa li vê derê ne, wa li te nexistiye, avêtiye devê, biyanişî li te ketiye falan, het Resûla dibê gelê sehabiya birûnê. Dibê gelê sehabiya rûnên, dibê bira Ukaşe heqê xwe bistîne. Di wê esna de Hezretî Umer radibe, dibe ya Ukaşe. Dibê va ehl vê derê me dibê ji dêrva qamçîkî va sed qamçî dibê li mixe ez ê pişta xwe vekim dibê û dibê tu Resûlullah nexî ço Resûlullah nexweş e tu bi çi aqilî tu bi çi mantiqî dibê tu radibî tu dibê ez ê qamçîkî li Resûlullah bixim dibê. Hezretî Muhammed Mistefa sallallahu aleyhi ve sellem ji Hezretî Umer re dibê ya Umer rûnê. Rûnê dibê. Tabi temamê sahabiya dixwazin xeber din cewab didin ku yanî ku Resûlan nexe. Hetî Osman radibe ew jî dibê kî ez va li vê derê me tu çiqa dixwazî li mixî li mixe dibê Resûlan nexe dibê. Hetî Muhammed Mistefa dibê ya Osman rûnê. Ew rûdinê Hezretî Ebûbekirê Sidîq radibe, dibê ya Ukaşe dibê. Dibê va Elberte seknandî me. Tu çiqa qamçî li min dixî li mixe. Rihê min fîdaya Resûlullah ve dibê. Û dibê tu merivekî feqîrî dibê. Tu çiqa mal û milk dixwazî ez bidim te. Zengîn bive terkî wî qamçî ba me Resûlullah nexe dibê. Tu xwazî dibê ez malê xwe, milkê xwe timamî feda bikim bidim te, ye terkî dibê tu wî qamçî li Resûlullah nexe dibê. Tu çima ana wiha dikî tu li hişê xwe yî? Heta Resûlullah dibê ya Ebu Bekir dibê rûnê. Tabî ku Resûlullah dibê rûnê Hezreti Ebu Bekir rûdinê. Hezreti Elî radibe. Şûrê xwe derdixe, tazî dike, dibê ya Ukaşe ez Elî me dibê. Te hukmê min li meydana herbê dîtiye dibê. Wellahî dibê zê vî şûrî serê te jêkim dibê. Eger tu wî qamçî li Resûlullah bixî dibê. Tu çi dixwazî ji me bixwaze dibê. Tê li qarşî me qarşî hevqa sehabî dibê tu rabî qamçî li Hezretî Resûlullah bixî û tê ji virê serbest derî herî yanî. Yanî tu zen dikî ku tu nava me hevqa sehabiyê de tê sax derê derva yanî. Û tê li qarşî me qamçî li Resûlullah xî dibê. Hezretî Muhammed Mistefa dibê ya Elî rûnê dibê. Bira heqê xwe bisîne. Tabi ku Hezretî Resulullah dibê rûnê Elî rûdinê. Hezretî Elî rûdinê. Sekine. Hezretî Muhammed Mistefa pişta xwe xwar dike dibê na pardon. Hezretî Muhammed Mistefa ji Bilal re dibêje dibê ya Bilal dibê here ew qamçî dibê Li ba qîzan Fatîme hera jê bixwaze bîne bira qamçî bî qamçî bira qamçî kîl bixe. Tabi sahabeyê dîn dibin sahabeyê ji Hazreti Bilal re dibên neçe falan ne ew jî dibê emre Resulullah ez ê herim. Hazreti Bilal diçe li derê Hazreti Fatîme dixe Hazreti Fatîme dibê ew kê dibê ez im Bilal im. Derî vedike dibê te xêr e dibê wele bavê te emir kiriye Hezreti Muhammed Mustafa gotiye bira wî qamçî bîne. Dibê wê çi bike ji qamçî? Dibê wele wê yek wê vî qamçî qamçî ki Resulullah e dibê. Dibê ew kî ye dibê Ukaşe ye. Hezreti Fatime Hezreti Hesen û Hezreti Hüsen dişîne dibê vazmaneyek de dişînim. Bira ji dêlwa heti Resulullah bira li banaxe dibê. Çawa wê raber ba min bixe, ba min nexweş e dibê. Heti Bilal, heti Hesen, Hezreti Hüseyin tên. Tên wê derê heti Hesen û Hezreti Hüseyin îndî mezin in. Dibê ya Ukaşe dibê va me hatine, me me qamçî aniye. Dibê em dixwazin tu bi vî qamçiyê li me xî. Tu çi qal me dixî li me xe. Heta reht me de hebe li me xe lê nexe dibê. Heti Resulullah ji wan re jî dibê rûnê. Heti Resulullah pişta xwe xwar dike dibê ya Ukaşe ez te heqê xwe bistîne dibê. Li me xe dibê. Ku wisa dibêje Heti Ukaşe dibê ya Resulullah dibê heq bi vî awayî nîne dibê. Wextê dibê te qamçî li min xist dibê pişta min tazî bû. Te tazî li min xist dibê. Tu jî cilê ser xwe ji xwe ke dibê xwe tazî bike dibê ez ê bîya wayî qamçî li te xim. Kava ku wiha dibêje sehabî daha bêtir dîn dibê yaw dibê tê çawa bikî dibê. Tir hişê xwe dibê Ukaşe dibê. Hezreti Resulullah disa dibê bisekinin. Hezreti Resulullah cilê xwe ji xwe dike û sehabî berê xwe didin wer dibê qe ne bira em nebînin. Bira em nebînin li ba me ku Resulullah dixe dibê. Sehabiya di herbê de xwe dan pêşî Hezreti Resulullah ku şûr lê nekeve, tîr lê nekeve, xwe ji re dikirin mertal. Îro li qarşî sehabiya wê ukaşe wê qamçîk li Hezreti Resulullah bixe. Çiqa durumekî zor e gelê însana. Gava Hezreti Resulullah cilê xwe ji xwe dike, Hezreti Ukaşe naberîka her du qolincê Hezreti Resulullah da mora pêxemberiyê heye. Hema xwe davê Hezreti ser Hezreti Resulullah dibê ya Resulullah dibê ez dê bavê xwe qurbana te bin dibê û wê morê paçî dike. Paçî dike, paçî dike dibê ez qurbana te ya Resulullah ez qurbana te dibê Radibe. Radibe sehabî ku dinêrin pepûk reben ku amaca Hezretî Ukaşe ne ku li Resûlullah xe, dima amaca ew bû ku wê morê paçî bike. Hezretî Resûlullah cilê xwe li xwe dike, dibê gelî sehabiya kî ji we dixwaze cînarekî min ê cenetê bibîne dibê al viya binêrin vî Ukeşî bin Hezretî Ukeş cînarê min ê cenetê ye dibê. Sahabî dibin ax û wax dibê wellahî evî bi oyîn bi aqilkî xweş heta Resulullah paçî kir wicûda xwe wicûda wî kir û bû ehlê cennetê. Îca eynî ew Hezretî Ukaşe rokê dîsa li mescidekî mescidê rûniştîne sahabî li dora wî ne Hezretî Resulullah behsa hesab û kîtabê axîretê dike Hezretî Resulullah dibê Wextê hesab kîtab da çûna cennetê de 70,000 însan. Ew ê bê hesab û kîtab ew ê herin cennetê. Yanî Xweda Teala wê terazî ji bo wan danêne, wê li deftera wan nenêre, wê bêje vana ehlê cennetê ne bikişin cennetê bê hesab û kîtab. Gava ku wisa dibêje het Ukkaşe dibê ya Resûlallah dibê tu ji bo min jî dua bikî ez jî têkem nav wan însanan ez jî bê hesab û kîtab herim cennetê. Hetê Resûlallah dibê ey Ukkaşe dibê ji xwe tu di nava wan însanan de yî dibê. Îca ew Hezretî Ukkaşe îro qebra wî li Gazîentebê li Nûr Daxiyê ye. Belkî rêya hinka wir da ket wî ziyaret bikin ji xwe ra jî ji me ra jî dua bikin. Rebbê alemê me bide xatirê Hezretî Muhammed Mistefa, sehabî wî, xelîfî me bide xatirê Hezretî Ukkaşe û me efû bike. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.